Jinên Amedê ji ber bîranîna salvegera qetlîama Şengalê li Parka Qoşyolê çalakiya rûniştinê kirin. Bi sedan jin di çalakiyê de bangê hemî jinên cîhanê kirin ku xwedî têkoşîna jinên Şengalê derkevin û bibin dengê wan. Armanca me ew ku em hezaran jinên ku hê di destê Daişê de ne em karibin daha zûtir rizgar bikin saniyek ber saniyekê ji ber ku bê jinek êzdî jî hê di destê Daişê de be civaka me tevayî azad nabe ji wî azadiyê civak azad bibe pêwîst e serê de hemî jinê me jî azad bibin. Kadın kırımına karşı mücadele gününe öncülük etme aşaması. Jinên ku li Şengalê ji destê Daişê rêviya bûn jî gotin ku daxwaza jinên Şengalê ji hikûmeta Herêmê Başûrê Kurdistanê ew e ku xwedî li jinên êzidiyan derkevin û jinên ku hîn di destê Daişê de ne werin xilaskirin. كما مثلا في مثلا دولة داعش درامج في دري دري خنا كف دس على كامل في دري بسرقة قبحتاينا وداكو خشكين ما همول دس داعش دينا وكاتين ما همو اغتصاب كرينا ومثلا زارين ما همو سرجي كينا وبابو براين ما كان بي فهمو مثل مثلا هكا دولة حسام بكن تشتكيش مرة بكن 11'de Şengalli kadınlar امر زيل بون خدي ازدي هكا نهش خدي وهافالا بانها جاجي بربون قسم فرا نابيا ما ايكي خن ديتا ولا خدي مسعدا هفالا بكا او بيفا چونا Jinên Amedê di çalakiya rûniştinê de daxuyanî dan û piştî daxuyaniyê ji bo serlêdana kampa êzidiyan bikin birêketin. Di kampa Amedê de ev dora 2 sale dora 1200 welatiyên Şengalê dijîn. Sevda Kaplan, NRT, Amed.